Navê me Ebdulletîf Sadî em ji heyê Salihiyê ne. Hêviya me ji heyê ji ji edara zatiyê û ji a nîzam ku tensîq neqeba wan hebe ev nexweşî rehmet ne li me dike ne li wan dike. Me ji nîzam heyî ke mesela wexta eskerê wê bi fehsbûn ku derbas be ne bi hewr û şixulê fewda wî tade li me tê û tade li wan tê. Îro evaya ev vîrus dijminê milet gişî ne dijminê me tenê dijminê gişî yê. Dijminê miletê cîhanê gişî ev ê. Ê wellahî em dixwazin tensîqek neqeba me neqeba me neqeba dewletê û îdara zatî ye. Tensîqek xurt yanî ne şixulê heneka ye. Vaya ne henek e. Vaya ne henek e. Vaya divê mirov ser me gişa yê. Nexweşî ket mala me têkev mala wan dijî. Ê wellahî herekê li mala xwe rûnê. Vê van her du meha Xwedê Tealayê biqedîne. Navê me Ebdulbaqî Îbrahîm Mihemed. Da ev korona ji bo vê nexweşiya korona wextê me re xwe biparêzêne xitwa gelekî baş e û wextê bê tebqandin ji salihê milet gişt jî. Ema wek dewlet wek dibê ino heçî ev dewletê uzma yanî bi ezameta xwe û bi ilmê xwe û bi Tibê xwe yê hedîs û keda qedayê li ser nikarin bikin bi rastî. Îja em ê qedayê li ser bikin û evanê wafdînê ji derve tên em bi hêvîn in ew jî gelekî tedqîq li ser wan hebe sîwa ji qîbelê nîzam bê ji qîbelê me bê û ev rîsala xwe em dişînin ji nîzam re dibê teqeyîdê bi van tişta bikin û îhmal ji wan tune be li eno ev nexweşî têkev nav miletê me qedayê wek dibê li ser me bike wê tehdê gelekî li me bike. Bêjin em bi hêvî ne ji hikûmeta Sûrî wê dibê teqeyîdê van vî tiştî bike û îhmal nekin û ew ê mesûliyê bihemilînin. Kariya ku mer bike yanî wek dibê ino tiştî ji me re biqedin musaedatî tibî bi keda em jî karibin mualeca vî tiştî bikin û em qedayê li ser vê nexweşiyê bikin. Navê me Ridwan Bavê Mihemed ji bajarê Salihiyê li Hesekê teban. Ji bo rejîma me yî Be'sî îro ro ku em dibînin îhmalek li cem wê nakê heyî. Ji ber ku ew tensîqa wilo li xwe deyne ku bi rêveberiya xweser re bike li xwe nadeyne teban ev tiştaya esbabê wê hene. Ji bo vî tiştî em dibînin yanî li hemû dinyayê û li bajarê alemê ev hecr sihî çêbûye. Taban ev hecraya jî dihêlê însan bê keşfandin di xîlalê ji 12 heta 14 roja de. Lê ev tiştaya mixabin me cem xwe nedî. Taban ev tiştaya ji al û rêveberiyê de gelekî baş e ditebiqîne ser. Ema ji al û rejîmê de ev tiştaya em nabînin bi Bi çavê xwe vî tiştî ji ber ku em dibînin eskerê wênakê ji mintîqakê diçin mintîqakê bêyî ku têkevin bin vê muraqeba a hecr sihî de û bêyî ku eyînata ji wa bê kişandin û teb'an ev tişta ya jî dihêlê yanî tirsîk tirsîk di nav milet de çêbibe ku ev nexweşiyaya bela bibe li hemberî miqate'ê me yê.